Daxuyanî ji bo raya giştî. Polîtîka dewleta Tirk ya qirkirin û îmhakirinê ya li ser gelê Kurd di dema şandin berdewam e. Her çendî ku bi destê hikûmeta Tirk ya ji hemleya girtin û tesfiyekirinê hatine kirin bi destê AKP'ê ku hemû muxalefet û raya azad ku were li ser zimên hatine dîlgirtin. Ev ne bes bû ku akp ji faşîzma xwe xelas bike. Ji tirsa nava dilê xwe ji her nirîna azad tecrîd kir û hemû şêwazên îşkence li ser girtiyan da meşandin û hukmê domdar di zindanê de mayîn li ser da birîn. Em dizanin dewleta Tirk di hemû jiyanê de krîzeke pir dijwar jiyan dike. Her wiha ji bo xwe bide jiyankirin hemû şêwazên nemirovî li ser gel dide meşandin da ku deng ji kesî dernekeve û îradeya gel biçewsîne û wan çavtirsandî bike. Ji ber kiryarên ku di dema şandin li dijî hemû zagonên mafên mirovî ne. Lewma tecrîd li ser girtiyan hîn zêdetir dike û rê nade ku girtî malbatên xwe bibînin. Rewşa girtiyan di xeteriyeke pir mezin de ye. Ji sala 2020 an heya niha 59 kes jiyana xwe ji dest dane. Di mercên pir zor de jiyan dikin. Her wiha îşkence, tecawiz, zext û zordarî li ser wan tê meşandin. Rewşa girtiyan bi nexweşî û tenduristiyên giran rû bi rû ne. Ne derfet û ne jî maf ji wan re nayê dayîn ku tedawiya xwe bikin. Her wiha hevalên jin yên siyasetmedar yên girtî yek ji wan parêzera Rêber Abdullah Ocalan Aysel Tugluk e. Dîsa Ayşe Gokan û Leyla Goven ya berî niha li beramberî kiryarên dewleta Tirk ji girtinê re Bi taybet ji bo şikandina tecrîda li ser Rêbertiya me nêzî 200 rojan kete grava berçîbûnê. Îro dîsa bi bêmafî û bê plan bi mebesta tesfiyekirin careke din dîl hatin girtin. Lê rewşa wan ya tenduristî di xeteriyeke dijwar de ye û dixwazin di riya van pêşengên civakê de dengê gel bifetsînin. Lewma di 28 Cotmehê de heşt heval ketin grava berçîbûnê de. Ji bo ku li ser rewşa mirovayî ya girtiyan were sekinandin. Lê di nava mehekê de pênc heval şehîd ketin. Ev tişt xeteriyê li ser jiyana girtiyên din jî dide avakirin. Lewra pêwîstiya destwerdaneke lezgîn ji deverên têkildar ji saziyên mafên mirovan were kirin û hesabxwestinek were destpêkirin. Ev bêdengiya cîhanê rê vekiriye ji Erdogan re da ku hemû zagorên mafên mirovan bin pê bike û diktatoriya xwe bimeşîne heya ku bigihêje asta qirkirina gelan. Em weke Kongira Star berxwedana zindaran nirxên herî pîroz dibînin, berxwedana ku mezlûm, Sakîneyan, Kemal û Xeyriyan denemeşandin û serî netewandine ji dijmin re, ew bûne çirûska hêviyan û rê li ber azadiyê vekirine û bûne henaseyeke ji bo gel û mirovahiyê. Her wiha nexşerêya berxwedana li hember Dehaqan xêz kirin. Em careke din berxwedana we ya li hember faşîzmê ji bo pêkanînê jiyaneke bi rûmet, azad û demokratîk em destek û pîroz dikin û em dibêjin berxwedan jiyana. Kongira Star 27 meha 12 2021. Jiyana berxwedan, jiyana berxwedan, jiyana berxwedan, jiyana.